Malbata Xwedê jê razî Hemed Sebrî, bavê şehîd Ferhad şehîdê nemir. Bi navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye xêr hatinê li we dikin, dest xweşî li kar û xebata we dikin. Hêvîdar in ku ev kar û xebata ha bigihe armanca xwe yî sereke, ew jî pêkanîna mafê miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de. Di destpêkê de em sersaxî bo malbat û kes û karê şehîdê hêja Wadê Ferhad. Mirov wekî şehîd wî bi nav dike ji ber bi rastî jî kesayetiya Bavê Ferhad hêja ye ku mirov bibêje digihên asta şehîd. Evî kesayetiyên qedir buha ji destpêka salên 1980 tevlê refê kar û xebatê refên partî bû. Refê xwestek û daxwaza miletên Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de bû. Li ser rêbaza bavê nemir, rêbaza Barzaniyên hêja, li ser xwestek û daxwazên vî miletî ji 57 heta wekî ne. Bo wê jî hêja ye li gor mirov li va kesayetiyên qedir wiha xwedî derkeve, ji ber xwedîbûn li va kesayetiyên wilo xwedîbûne li erkê netewî, li erkên kurdayetiyê, li xwestek û daxwazê miletê me di hundirên Kurdistana Sûriyê de. Bi heqîqet ev malbat bi tevayiyan xwe malbatekî kurdperwer in. Li ser rêbaza bavê nemir tirşik bûne. Bo wê jî ew hêvî û umîdê me yî ku li ser vê malbatê ava dibin bi koçberbûna Hemed Sebrî, bavê şehîd Ferhad wê bi dawî nebin. Ji ber ew kesayetiyên hanekê kesê ku îro dewsayê bigirin dîsa zarûyî ne, malbata wî ne, kes û karê wî ne. Û em di wê hêviyê de ne jî ku ew xebat wê berdewam bê li ser xwestek û daxwazê me. Bêguman mirov çita bibêje heqê bavê Ferhad nikare bidî. Ji ber vî kesî gelek kar û xebat kiriye. Wekî me anî ziman ji destpêka salên 1980 tevlê refê Kurdayetiyê bû. Her wiha berdewam bû heta damezrandina Encûmena Niştîmanî Kurd ku çêbû ewî jî xwe di nav refên encûmenê de dît li ser xwestek û daxwazê miletên xwe. Û ew bîr û baweriyên hanekê berdewam bûn heta roja dawî. Dikin, hêvîdar in ku cihî nakê bihişt bên kêleka şehîdên Kurd û Kurdistanê û serwerê a Barzaniyê nebe û em hemî soz bidin ku li ser vê kar û xebata ha berdewam bikin ta mafê miletê xwe di hundirê Kurdistana Sûrî de cîbicî bikin. Hûn ser seraser çava hatin, gelekî bi xêr hatin.